Em biçin cem Solîn Mihemed Emîn. Solîn tu jî bi xêr hatî, tu li taxa Kurdanî niha Rikniddîn. Kurdên Şamê di van aloziyên çend rojan de rewşa wan çawa ye bi taybetî ku îro bombebaran jî hebûye. Ew çawa li vî şerî dinerin? Belê Nalîn, bandora şer û pevçûnên ku çêbûyîn di van rojan de gihiştiye taxên Dîmeşqê ji wan taxan jî taxên Kurdan e, em niha li taxa Kurdan e. Xelk li vê derê metirsiya wa heye ji şer ditirsihin, naxwazin ku şer rû dê dîsanê piştî 14 salan ji aloziya Sûriyê. Nexasim ku firokeyên şer jî ku li ezmanên Dîmeşqê ne ji ev çend roj in deng tê denga gurmîniyê tê ku ew ew istihdafên ku çê dibin cihên ku têne armancgirtin ew jî tirsa xelkê ji wa heye. Ji bo wê jî xelk nerazî ne rastî û dixwazin ku aramî hebe westiyane bêhtirî xwe ji vî şerê ku çê dibe. Ez dixwazim bêhtir nerîna xelkê bigirim ji ser vê bûyera ku çêbûyî jî bi me re ye niha heger derfetê bidê min Nalîn ji hemwelatiyek ji xelkê vê derê bi me re ye birêz Ebdirehman Keremke Şêxo Keremke li vê derê tu bi xêr hatî Keremke vê derê birêz ev sax bê bûyerên ku çêbûyî ev çend roje li Şamê li Dîmeşqê win çawa dinerin yanî nerîna we çi ye ji bo wêna? Berî her tiştî ez bi xêrhatina we dikim. Li vê derê li Şamê û bi xêr û xweşî piştî rûxandina rejîma Esed û yanî çûna wî cihê kêfxweşî bû bi serasera kolana Sûrê, bi serasera pêkhatiyê Sûrê teva bûn. Fe û alem li bendê bû ino meselen şer nema xelas yanî ino bêne. Ev ê niha çêbû ne cihê kêfxweşî ye. Erê. Yanî milet seramser kêfxweş bû ku rewşek xweştir were ji hemû nahiya de. Erê rewşek xweştir were heta yanî em bê îstiqrarek bê ewek bê çêtir bê. Nerîna we de ev alozî wê çawa çareser bibe? Wê çareser bibin. Wê wê niha meselen bi xwe bi xwe xêrxwazî hene. Xêrxwazî hene û gavek ji milet, gavek ji rejîmê wê ber bi hev bên. Xêrxwazî hene niha çê dikin di wê mecalê de. Çiqasî ev ne cihê rehetî ye wextê ku hûn dengê belafiran dibihêzin çawa ye? Ekîd, ekîd ne li cem me li ser plana Sûriyê seramser ne cihê kêfxweşî, ne cihê rehetî ye nî ebeden. Em înşeallah hêviya me heye ku li hevdû bikin nêzik de û cihê aramiyê bê, cihê xweşiyê bê, cihê rehetiyê bê. Rewşa vê derê li Şarê. Spas ji bo te, sax be spas. Belê Nalîn, piştî ku rêkeftinên ku çêbûyî li Ceremana û li Eşrefiyê Sehnaya û Sehnaya jî ev duh û îro jî xelk dibînin ku gereke ev rêkeftinên ku çêbibin dom bikin da ku karibin bi aramî jiyan bikin û ev metirsiya ku li ser wa heyî ku were sekinandin jî. Gelekî spas bo te Solîn, spas bo te û mêvanê te jî ji taxa Kurdan ji Şamê hûn li gel me bûn.